Bi armanca piştgiriya xelkên Swêdayê li bajarê Kobanê kampanya Bukra Ehla ya komkirina alîkariyan ji mexdûrên şerê Swêdayê re dest pê kir. Kampanya komkirina alîkariyan ji bo nîşandana pabendiya bi rêgezên mirovî û neteweyî yê civaka Sûrî bi beşdariya hejmareke rewşenbîr, hunermend, rojnamevan, parêzer û xelkên Kobanê dest pê kir. Ji ber baweriya gelê Sûrî bi yekîtî û têkoşîna hevpar ji bo avakirina Sûriyeke demokrat ku nûnertiya pêkhateyên Sûriyê bike pêk hatiye. Li parêzgeha Swêdayê şer û êrişên dijwar ji 13 vê mehê ve li ser gelê Durzî dewam dike û Serokatiya Rûhaniya Durziyan jî ragihandibû ku ew ê tevahî alîkariyan pêşwazî bikin. Wekû ciwanên Kobanê ku ji erka me ya exlaqî di derheqê ew komkujî û qetliamê ku xelkê Siwêda, xelkê Dirûzî rastê tên, me xwest ku rola me jî tê de hebe. Li gorî derfetên di dest me de heyî, li gorî êşega ku em jî tê re derbas bûyî ku heman kiryar di derheqê me de jî qewimîn. Yanî Kobanî xwedî tecrûbe ye beriya ku di derheqê Siwêda de û derheqê Dirûziya de ev kiryarên hovane biqewimin. Ji xwe berê li vir li gelek bajar Kobanî, em bêjin Serêkaniyê, li Efrînê, li Girê Spî, li pir deveran xelkê herêmê rastî terorê hat û pirek ji wan bûne qurbanî. Ji vê yekê û ji ber çarenûsa me yek e, ji ber em bi tev de xelkên Sûrî ne, me xwest ku rola me jî tê de hebe ku yanî em jî karibin tiştekî li gorî derfetên di dest me de heyî em pêşkêşî wan kesan bikin ku îro bûne qurbanî ji siyasetên çewt re. Jineke Kobanî di serî de em sersaxî ji xelkê xwe yê Siwêdayê re dixwazin yê ku di wan komkujiyan de şehîd bûn. Rastî êşega ku îro bajarê Siwêdayê jiyan dike berê me re derbas bûye. Berê ev êşeg me dîtine. Him em dikarin bêjin di dema çeteyên DAIŞ'ê ew komkujî serî xelkê me yê Kobanê de pêk anî. Diha li bajarê Kobanê jî me çend kesên rojnamevan her wiha parêzer me re hene, rewşenbîr me re hene, yê zanîngehê me re hene. Me xwest dest bi vê însiyatîfê bikin ji bo xelkê me yê Siwêdayê bi wan re alîkar bin. Ne tenê em karibin dengê wan derxînin, biriya ragihandinê em karibin tiştekî manewî, tiştekî madî ji ber ku ew niha ketine dorpêçê ye tiştek nagêjê wan taybet dema ku ez wekû kesayet bêjim ew dîmenê zarokan ew dîmen û kesê ku ji jor davêjin yanî mirinekê li wan dikin dimiran him bi fişengan wan qetil dikin him wan davêjin erdê. Rastî jî gerek e ev bêdengî neyê qebûlkirin xelkê Swêdayê xelkekî welatparêz e ji axa xwe hez dike.